Menal Mihemed, endama Têkilî û Tîfaqên Siyaseta Demokratî yê Kongra Star. Ji xwe ew wek hûn dizanin 23 Kanûnê de ku hemî kes ku amadiya dikirin ji bo şahiya bi roja cejna Siryana bi dewleta Tirkî bi hovane êrîşekî bi belafirên xwe Wek bêjin teyarê xwe miseyir êrîşî ser asa Bakur û Rojhilatê Sûrî kir ji Dêrikê wek bêj xeta sînor ji Dêrikê heya Kobanê di êrîşê xwe her wiha êrîşî ku bina tehtiyê ku ê kirin li 44 navendên wek bêjin navend û muesesatin û her wiha ciyên xizmetkariyê kir. Wek me dît jî got bi hovane jî gelek şehîd jî hatin kirin. Heşt kesa jiyana xwe ji dest dan. Li ew jî encamê ku êrîş dewleta Tirkî ku ev kesayana hanê ser karê xwe bûn yanî li cihekî xwe kar bûn. Yanî di vên êrîşana de. Ji xwe em nas dikin dewleta Tirkî di hedefa wê û armanca wê ku ku vê vê êrîşê vê armancê ku êrîş dike ku îrada gelê ku ku demokrat azadî xwaz bişkîne ne armanca wê wek ku diayetê ku belav dike ku ya jî ku ku sebebê ku Pê îdia dike êrîşê xwe, heqê xwe dibîne, parastina xwe wek madda ku ku a di nav qanûnê navnetewî de ya 51 de. Lê belê ev jî ne ku wek bêje em bêjin yanî heqê wê ya mafê wê ji ber em çawa dibînin jî îro ro pêşiya çavê hemû dinyayê ku îro êrîş dike bi bin vî navî de bin vê madê de madda 51 de Îro ro em dibînin ku dewleta Tirkî herî cihê ku îro ro wek bêje êrîş kirî, zerer kirî, hedefa wê, ermanca wê ku xem û xeyalê xwe yî berê vegerîne, her wiha ku dewletekî Osmanî ku çilo berê ku ku berê a li Rojhilata Navîn de 400 salî mayî dî jî dixwaze wê xem û xeyala xwe de bi van êrîşî him ser Bakur û Rojhilatê Sûrî, her wiha li ser Başûrê Kurdistanê, her wiha li ser Rojhilatê Kurdistanê û hemî awahiyê jî ne tenê ser Bakur û Rojhilatê Sûrî belkî aliyê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi aliyê xwe teyara de her wiha di bi aliyê xwe siyasî de jî em îro dibînin ber çav e ku çilo midaxila Rojhilata Navîn û taybet dewletê Erebî dike ku dixwaze ku him vê nêzîkatiyê vê siyaseta xwe ku îro di meşandin bi siyaseta bi navê dîn ku ku xem û xeyalê xwe di dewletekî Osmanî ji nû ve ava bikim. Ji xwe em wek rêxistina jin hem wek Kongra Star bi taybet yanî di vê rewşê de di vê çekê de me bangawazî hem jî nameyê ji bo rêxistinên ku ê ku eleqedar her wiha ji rêxistinên jin ku bi taybet kesayetê jinê ku di cihê xwe de hiqûqî digirin nameyên hatin me şandin her wiha daxuyanî hatin me şandin ji ber me em wek diplomasî taybet em îtîmada xwe sereke ne li ser diplomasiyeta dewleta digirin em diplomasiya xwe ser him gelên azadîxwaz rêxistinên ku jinê ku azadîxwaz û demokratî em li ser vê hanê û him jî em li ser asasê îtîfaqiyên ku jin û her wiha îtîfaqên jina em wilo diplomasiya xwe dimeşînin ser vê esasî îro ro em xebatê xwe jî ser vê hanê dikin û him jî em dosyayê jî amade dikin û min ji wan re dişînin. Rast e yanî me belkî anî ser ziman jî em di diplomasiyeta xwe esasî em ser civakekê demokrat digirin ji ber ku ne ser diplomasiya dewletê ji ber ew ku em nas dikin diplomasiyeta ku hatiye avakirin yan jî hatî rojkandin bi zihniyeta baviksalarî hatiye çêkirin. Em her wiha em îtîmada xwe yê esasî ser diplomasiyeta ku ku gelên azadîxwazî demokrat digirin gelê ku ku yanî ji ber ku ku ev diplomasiyet ku ne wilo be em nikarin bigihîn wê armancê xwe. Ser vê esasî îro ro em dibînin em him kar jî dikin em diplomasiyeta ku îro em dikin jî him bangawaziyê ku em dixwazin jî ji gelê ku ku demokratî û azadîxwaz in. Li ser vî esasî jî em diplomasiya xwe wek bêje em tê meşandin. Rast e belkî em jî yanî rewşa Xezê yanî heftê Oktoberê Hemas êrîşî wek bêje êrîşî Îsraîl kir bi hovanekî wek bêje qirkirinekî mezin hatin avakirin. Em wek rêxistina jin em dijî yanî kar û xebatê ku tevgera Hemas dike lê belê em wek jin jî wek tevgera Kongra Star Em piştgiriya gelê Filistînî ne, piştgiriya gelê Xezê ne. Ji ber çareser. Çareseriya Xezzê û Îsraîlê ne bi şerekî eskerî wê bi çaresere bibe, wê bi çareseriyekî demokratîk bi avakirinekî sîstemekî demokratîk wê çareser bibe. Lê belê wek min dibînin ku çilo êrîşê ku di eynî demê de yanî ku tevgera Hemas ku çilo êrîşî êrîşî Îsraîlê kir nesa zihniyeta ku îro Erdogan êrîşî Bakur û Rojhilatê Sûrî dike me dîtin. Herî wiha ku Gulxezê êrê bû dahiya vê êrîşê jin û zarok bûn. Ji bo wilo em vê him vê siyasetê him van vê vê şêwazî em şermezar dikin. Ji ber ev em bangawazî hemî kesî dikin. Em dijî şer in, em azadîxwaz in, em demokratiyê dixwazin. Li ser vê esasê îro ro em him jî wek tevgera jin ku em piştgiriyê didin him gelê Xezê û him jî piştgiriyê didin taybet rêxistinê jin ku li wê derê ku îro em hev re jî xebatekî seraser Rojhilata Navîn dikin, em li wê de jî dibêjin ku çareseriya Xezê ne bi êrîşê û ne bi vê şêwazê ku îro Hemas lê meşandin ji ber ku em nas dikin Hemas jî Şêwazê ku îro tê meşandin her wiha jî eynê şêwazê Erdogan e, nefse zihniyetê ye, ew jî îslam bi siyaseta îslamî digire. Lê belê ev ne ji dêwla wek bêjî em karin bêjin ji dêwla çareseriyekê bîne her wiha bêtir xerabtir dike û her wiha herî ku ê dibe dahiye jî jin û zarok in. Em vê hanê şermezar dikin van him van nêzîkatiya û her wiha jî em bang dikin hemî kesê tê û hemî wek bêje quwetê navnetewî de em van nêzîkaya hanê em qebûl nakin û her wiha jî em ê tekoşîn bikin ku beramberî van nêzîkatiya ku ji ber ku her ro em îro dibînin herî ê ku ku dibe tehiye jin û zarok in lê belê ev e hanê jî em wek em wek erkê xwe wek jin jî dibînin û em li ser xebatê jî bikin û tekoşînê bikin ku berambera vê vê zihniyetê û him jî vê ku Wek bêje ev uslûbê tê meşandin taybet di aliyê ku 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 zihniyeta qirkirinê ku bi taybet ku dema êrîş tê kirin yekemîn jin û zarok tê hedefkirin. Em wek jin û li hemî derê jî ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûrî li ku derê be jî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin û em ê piştgiriya vê tiştê bikin û em ê berambera vê zihniyeta ku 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 tê meşandin bi heqê jin û zarokan de. Em wek jin yanî taybet di tevgera jin Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet Kongra Star di vê demê de ji ber ku em wek Kongra Star jî em gelek di di însiyatîfa de ne her wiha de em li ser asta him Bakur ser asta Rojhilata Navîn de her wiha ser asta cîhanî de li ser vê esasê em xebatên ku me dikir dosyeyên ku em çêdikin Nameyên ku me hatin nivîsandin ji bo navendên hiqûqî, ji bo navendên tevgerên jin û rêxistinên jin li ser him asta cîhanî de, her wiha ser asta Rojhilata Navîn de û her wiha beyanên ku hatin derxistin jî bi navên van însiyatîfa jî em wek diplomasî cihê xwe tê digirin. Li ser vê esasê me kar û xebat jî kir û him jî em tekoşîna xwe jî li ser vê esasê me berdewam bikin. Bangaweziya me jî ji xwe ji bo van kesayetana hanê, ji bo van rêxistin û him tevgerê jin û mafên mirova, rêxistinên mafê mirova li ser asta him cîhanî him Rojhilata Navîn ku piştgiriyê vê şoreşa ku îro şoreşa Rojava ku hatî naskirin şoreşa jin li ser asta Bakur û Rojhilatî Sûrî em dizanin ku êrîşê dewleta Tirkî bi wê zihniyetê ku me berê jî gotî zihniyeta baviksalarî ku dixwaze Him vê vê şoreşê van muktesebatê ku me bi dest xistî têk bibe û him jî di aliyekê dinê jî di pêşiya sîstema ku jin ku îro ro dawa azadiyê ku îro ro jin daxwazê azadiyê û demokratiyê dike ku dixwaze hembera vê tiştî bisekine. Em jî wek tevgera jin him diplomasiya jin Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bangawazî hemî tevgera jin dikin û em ser vê jî xebat dikin. Ji xwe yanî em di destpêkê de em hêza xwe ji gelê xwe digirin. Bi vê gelê xwe em nikarin wek bêjin em hêzekê û hem em tekoşîna xwe berdewam bikin. Îro ro ku hat xuyakirin ku sekina gel, meşên ku gel îro dest pê kirine hemî jî ku hatin bersivekî ji bo Erdogan bû. Ti carî nikare îrada gelekî azadîxwaz, demokrat bişkîne. Li ser vê esasî bangawaziya me ji gelê me re ye. Hemî gelê ku Bakur û Rojhilatî Sûrî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin û ne teyarê Tirkiyê û ne êrîşî çiqasî saziyê me bike û çiqasî ku li me xîne lê belê hebûna me li Bakur û Rojhilatî Sûrî tekoşîna me wê berdewam bike ku îro ro me bi hezara şehîd danî em ê hîn jê dînin lê belê em dev doza xwe bernadin û ser vê esasî bangawaziya me ji hemî kesayê ku em îro ro tekoşîna xwe em kêleka hêza xwe leşkerî û him jî em xwe xurt bikin ji ber ku ku îtîmada me yê esasî her wiha ser gelê me yê ku çiqasî gelê me xurt be wê hêza me jî wilo xurt be, karê me jî wê xurt be, siyaseta me jî wê xurt be. Em bê gelê xwe nikarin û bêje em ew gavê goçî dikin. Gelê me cihê bawerî û hêza me ye. Em jî ser vê esasî îro ro em tekoşîn dikin û me belkî me di nav axaftinê xwe jî got. Em di hemî cihê xwe de, di siyaseta xwe de, diplomasiya xwe de em esasê xwe ser gel digirin. Esasê me gel e, em li ser vê jî tekoşîna xwe me jî berdewam bikin.